سلاف بو فێرخوازên zanistê. Li zanista Polînehêl bendê pazil pişka duê Lwanasê babetê tîşka Jêrsorê. Vê babetê em geşt bîne babetê şepengê karmûnatîsî. Me du pêl şîlovek kirbîn ku pêlên radyoyî pêlên mikrowêvî bûn ev ro tîşka Jêrsorê dest pêkên û wan pêlên mayî jî dîv tîşka Jêrsorê dê şîlovekên. Tîşka Jêrsorê ev tîşke hindek taybetmendiyê tûye dirêjiya pêlên wên kurttir e û lerelera wê bilindtir e ji pêla mikrowêvî. Eger em dirêjiyên pêlê wê bipîvîn dê kêmtir bin li yê mikrowêvî. Yê mikrowêvî jî dirêjiya pêla wê kêmtir e li yê radyoyê. Bes lerelera tîşka Jêrsorê bilindtir e lerelera mikrowêvî û lerelera yê mikrowêvî pitir e ji yê radyoyê. Dirêjiya pêlên tîşka Jêrsorê jî navbera 700 nanometr bû 1 milimetr da ye. Bu zanyarî her 1 nanometr yeksana 10 wan salib 9 metr. Ku em bêjinê milimetr yanî evê êkê sıfır li berî wê. Ku em bêjinê 700 nanometr nano lêre 10 wan salib yanî 9 sıfır li berî vê 700ê bi farîze ve. Yani 0.00 vê şêweyê. Ku em bêjinê 1 milimetr yanî 0 farîze 001. Bes bu kurtkirinê em bi hêma dadinên bu milimetr an nanometr. Yani jmareke gelekî biçîk e belê me gotiye nanometr yanî vê 700ê an vê jmarê 9 sıfır li berî vê farîze. Demê em xwe deyna rojê dê hest bi germatiya rojê kein. Bes em germî bi çav nabînin. Ev germatiya jê zivirî teve bû tîşkên Jêrsorê. Hemî mada tîşka Jêrsorê jê derdkevîtin. Wekî evî xaniya tîşka Jêrsorê derdkevin, an trombêlê tîşkên Jêrsorê jê derdkevin, an dar û direxta yan heta ku me mirova jî tîşkên Jêrsorê ji me derdkevin. Lê ka ev tîşket zûrin an kêmin bira eva tîşket Jêrsorê ya her madeyekî kevîte ser an ku bendel ser pila germiya wî tanî çend ev madeyê pitir yê germtir bî tîşkên Jêrsorê rêja wê dê zêdetir bîtin. Lê ev tîşkên Jêrsorê bi çavnayê nedîtin. Bî hindek giyanewer hindek zîndewer evê tîşka Jêrsorê bîn wekî wa giyanewerên ku nêçîrên pişevê şêd bigirîtin. Bi wa germatiya navleşê vî zîndewerî de ev tîşket Jêrsorê jê derkevit ev zîndewere nêçîra xwe dibînîtin. Min got em mirov neşin evê tîşka Jêrsorê bi çav bibînin lê kamîran amîrê taybet bû hatiye duristkirin ku pişê tîşka Jêrsorê bibînin. Curekê diyên pêlên karmûnatîsî ronahiya dête dîtine. Ev jî radeyekî gelek bertez ket nav wan komên pêlên karmûnatîsî de ku tinê em evê hêndî pişên çav bibînin wan rengan e. Bêjina we ronahiya dête dîtin. Ku dirêjiyên pêlên wê kurttir e û lereler bilindtir in ji tîşka Jêrsorê. Dirêjiyên pêlê wê yê Jêrsorê kêmtir in lê lerelerên ronahiya dête dîtin pitir e an ku bilindtir e ji tîşka Jêrsorê. Dirêjiya pêlên wan dikevîte di navbera 400 nanometr bû heta ku 700 nanometr da. Hindek ji wê wizan rojê tê bû erdî birîtên ronahiyê. Ew ronahiya dête dîtin yanî ya rojê hatî. Ronahiyeka spî ye. Ronahiya spî ji ronahiyeke ku dête dîtin pêk hatiye ji kombûna hemî wan pêlên ku dihêne dîtin bi çavî. Her wasa ew ronahiya ji gulûpekî ji derdkevît her ronahiyeka spî ye. Têkeleke ji wan çend rengan. Ev rengê hemî pêk ve eger bên bû çavê mirovî ronahiyeka spî derdkevîtin. Lê eger êk ji wan tinê bire çavê mirovî hingî em dê evî rengê tinê bînin. û ronahiya dête dîtin ya pêk hatî dirêje pêlên cida. Her rengek dirêje pêla wî ya cida digen rengê dî ye. û mirov şê dirêje pêlên cida bibînîtin bi rengên ciyawaz. Yani her dirêje pêlekê rengek jê derdkevîtin. Her wekî ku dirêjtirîn pêla ronahiyê bi rengê sor derdkevît. Dîf wê pirtexalî û kurttirîn dirêja pêlê bi rengê binefşî derdkevîtin. Curekê diyê pêlên karmûnatîsî ew jî tîşka li ser binefşî de. Tîşka li ser binefşî jî her rojê têtin. Dirêjiyê pêlê wê kurttir in wê ronahiya we tête dîtin. Ronahiya tête dîtin ew dirêjiya pêlên hemî kurtin rengê binefşî ye. Ve tête dîtin. Piştî wê nayê de dîtin. Bi endê dibêjin ev tîşka yê li ser binefşî çunkî bi çav nayê nedîtin. Ku dirêjiyên pêlên wê kurttir in ronahiya tête dîtin belê lerînên wê lerelera wê zêdetir e bilindtir e li çav ronahiya tête dîtin. Dirêjiyên pêlên wê dikevîte di navbera 400 nanometr bû 6 nanometr da. Demê tîşkên serbinefşî berleşême dikevin du karîgeriya serleşême dikedin. Karîgeriya bi ziyan û karîgeriya bi mifa. Destpêkê li karîgeriya bi ziyan dest pêkeyn. Yekî li karîgeriya bi ziyan sorbûna pêstî û guherîna rengê wê û êşana pêstî ye. Her wasa dibîte egerê şêrpenca pêstî û çirkbûna royê pêstî. û ziyan heya hey bû çavî.
شبرکو و تیشکا کاریگریان زیان سر لشمه هیا پیتوی هم خوب پارزین تایبەتی ئەو بەشێن لە شێمەیەن بەردەوام یل دەرڤە و بەڕۆژێتین وەکی سەرت چاوێت مە ئەن دەست و پێنمە ئەو ژی بکاینۆنە مەرهەمێن دژە خوورێ و پاراستنە چاوێن خۆ ئەبدانانە بەر چاوکە کە دۆنەهێلی ئەوە تیشکێن سەر بنەفشی بەر چاوێتە بکەون و پێتویە جلوبەرگێمە هەمی لە شێمەدا پوشیتن دەمێ ئەم خوب دەینە بەر تیشکەن ڕۆژێن بهێز و یا پێتویە بەردەوام ئەم خوب پارێزین لە ژوا تیشکا هەتا ئەگەر ئەت ئاسمانیدا ئەو ورژی هەبوو چونکی تیشکێن سەر بنەفشی شێت ناف ئەوڕانڕات دەرباز ببن و بەر لە شێمە بکەون سەرڕای کاریگەریان بزیان تیشکێن سەر بنەفشی لێ کاریگەری بفۆشیە هەی وەکی وان گلوپێن تیشکێن سەر بنەفشیên جوورێ نەشکەریەتە دێتە بکارînan ji bo jinavbirina vayrûs û bakteriyal li ser amîrîn neştergeriye û her wesa jinavbirina vayrûs û bakteriyal li ser xwarina her wesa demê em xwe deyne ber rojê lê ne demên tîşkên rojê gelek dijwar bin tîşkên ser binefşî demê ber pîstê me dikevin xanên pîstî vîtamîn D durist bikin ev vîtamîne pişikdariyê dike kiryara mijîna kalsiyumê ji rêvîkan û bê kalsiyumê di danên me û hestiyên me dê lawaz bin pêleka diya karmigratêzî tîşka X e yan jî tîşka sînî dibêjne tîşka X derêjiyê pêlên wê kurttirin yê serbinefşî lê lerelera tîşkên X bilindtir e ji tîşka serbinefşî de ku derêjiyên pêlê wê dikevîte di navbera 6 nanometr û 0.001 nanometr ji ber ku tîşka X dişê di nav çendîn madan ra derbas bît ji ber hindê dê te bikoyîna etbarê pizîşkiyên an ku nûjdariyê de ji bo girtina eşîayekê bû êz hestiyên me lê gelek xwedana berva tîşka ziyanê digihînîte xanên mirovî yan ku dibît eva xanan têk bide û bikujîtin lewma ew karmendê li vî barê kar diketin divê cilûbergê wî yê taybet bîtin ku çîneka risasî têda bît bû parastina wî beşî ew ê ber evan tîşka dikevîtin çünkü tîşka sînîneşê di nav hindek madan ra derbas bibîtin her wesal firokaxana jî tê de bikayînan bû pişkinînên çanta û kelûpelên geştiyara pêleka diya karmigratîsî tîşka gama ye tîşka gama xwedana kurttirîn derêjiya pêlê ye yanî kurttirîn derêjiyên pêlê tîşkên gamayê tey lê lerelera wê li hemiya bilindtir e an ku bilindtirîn lerelera pêlê ya hey derêjiya pêlên tîşkên gama kurttir e ji 0.001 nanometr tîşka gama jî ji hindek baran da dê te bikarînan wekî çareserkirina hindek ji nexweşiyên şêrpencê dê te bikarînan lê bî tîşka gama jî hindek cara metirsî ser xanên mirovî durist ket û ji nav bibetin her wesa ji bo pakişkirina xorakî ji vayrûs û bakterîya dê te bikarînan û ew xwarinên tîşka gamê berdikevin ziyanbex nîne çunki tîşk di nav xorakî de namînîtin kurtiya babetî helmijîna tîşkên jêr sorî dibîte egerê bilindbûna pila germê ronaya dîtin mewdeyekê gelek tesk e ji pêlên karmigratîsî ku çavê mirovî dişê bibînît derêjiyên pêlên ciyawaz ronaya dîtin rengên ciyawaz durist ket tîşkên ser û binefşî têne bikayînan bû ji navbirina bakteriya vayrûsa û duristbûna vîtamîn D di leşê de lê zûrxwedana ber vê tîşkê arîşên saxlemiyê bû leşê durist ket tîşkên X û gama ew jî pêlên karmigratîsî ne dihêne bikayînan ed nûjdariyê de lê ew jî eger gelek ber leşê me bikevin ziyanê digihîne xanên me û xanên me ji nav dibin